Yanî xalên girîng ev in ku em konferans çêbibe, nerîna siyasî a hevbeş. Konferans kengî wê bê Yanî rastî me heme hewldanê xwe dan em di êvara Newrozê de wek mizgînîkê ji bo gelê xwe rastî. Yanî Newroz Newroza me jî bibe Newroza yekîtiya netewî me hewl da em di bîstê mehê de çêkin lê hinek ez bêjim tehdîrat hinek tiştên gotên xwestin wext jî teng bû. Ji ber vê em hewl bidin piştî Newrozê ne bi gelkî bi beşdarbûna hemû aliyên siyasî heta kesên yên garantor yê ku vê pêva pêvajoya me nî diyalogê Kurdî birêve dibe konferans bê çêkirin û piştî wê jî nîqaşên Heta kengî mesele yanî em hewl bidin piştî Newrozê het mehê de be yan Yani em hewl bidin di vê mehê de em hewl bidin ji ber me got em me dixwest em bîstê mehê çêkin lê hinek hazirî hinek tiştên yê ku gerek bên kirin hîn ne temam bûn ji ber vê em hewl bidin yanî Di meha Adarê de bêl darxistin. Piştî Newrozê di meha Adarê de bêl darxistin. Ew jî wek mizgînîkê ku hemû gelê me çavê wê li wê ye. Ne tenê Rojavayê Kurdistan rastî li her çar parçeyên Kurdistan jî her kes meraqa Rojava dike, her kes meraqa yekîtiya netewî dike. Belkî di Rojava parçeyê herî biçûk e lê îro ez bêjim Rojava îro bûye bîngehek ji bo çareserkirina doza Kurd heta li parçeyên bûye îlhamek ji bo gelên min ê dî jî ji bo gelên Kurd, gelên dîn yê li gelek ciya. Ji ber vê rastî em hewl bidin konferans çêbibe û ev yekîtiya netewî a di Rojavayê Kurdistan di konferansê wê bibe bîngeh ji bo lidarxistina konferansê netewî ê Kurdistanê. Ji ber ew jî wek ez bêjim hedefkî me nî stratîcî yê ku him her parçe konferansên xwe çêkin, him di pêşerojê de konferanskî netewî Kurdistanî bê çêkirin. Yekîtiya netewî ne tenê girêdayî partiyên siyasî ye. Yekîtiya netewî gerek her kes jî tê de be, cî xwe jî tê de bigire, piştgirî rewşenbîr in, siyasetmedar in, heta anha di komîteya amadekar de jî rewşenbîr jî cê xwe digirin, kesên oldar jî digirin, êzîdî jî digirin, ez bêjim ragihandin jî digirin, malbatên şehîda, yanî bi heme awayî komîteya amadekar ser wê hatiye şixulandin û ew ê bi vî rengî jî kar û xebatê bike ku her kes beşdar bibe bi rastî.